Nîzar Mistefa xelkê gundê Mistefawiyê ye, Nîzar Mûsa. Gundekî Dêrîkê ye li Nemsa. Mûsa û Mistefa û Mistefawiyê gelekî nêzîkî hev bûn. Yek ji kesên gelekî serkeftî ye li Nemsa. Li Nemsa jî xelata mamosteyê herî zîrek, herî nimûneyî wergirtiye. Weke mamosteyê koçber yê herî baş hate xelatkirin. Ev sê sal in li dibistanê wî welatî jî mamostetiya îdeolojî, biyolojî dike. Nîzar Mûsa di sala 2018 de li ji Zanîngeha Furat beşê endezyariya çandiniyê derçûye. Di 2014 de jî berê xwe daye Ewropa û niha li paytexta Nemsa li Viyena dimîne. Derçûyê Zanîngeha Viyena ye di warê perwerdeyê de. Ew mamosteyê nimûneyî ji Viyena ji Nemsa hatiye Kurdistanê li stûdyo mîvanê min e Kek Nîzar Mûsa bi xêr hatî. Berê her tiştî ev xelata destandiye pîroz dikim. Ya din weke ku ez pê dihesim yan jî dibînim di van demên dawê de Nemsa hinekî di warê çalakiyan de yanî Dengê wê tê bihîstin. Berê bêdeng mabû bi rastî. Berê xelkê tenê dengê Kurdên diyasporayê li Almanya dibîst. Çi çêbû li Nemsa ku we dikaribû dengê xwe bigihînin derve? Dem baş û silav bo mêvandariyê kak Dilbixwîn. Bi rastî yanî ji xwe dest pê bikim wekû xortekî em bêjin mijûl çi bi siyasetê û çi bi diplomasiyetê û çi karê civakê bi rastî ku li Vienna dirûnê. Yanî tişta ku Nemsa ez karim bênime ziman wekû welatekî em karin bêjin wekû dergehekê ji Ewropayê re. Fe ji ber wilo gelek xelkê me û koçberê me û yê ku têne deverê li wê dirê disekinin û ji ber wilo yanî jimara wa jî jimareke baş tê ziman ku ji dezgehê fermiyê Nemsawî ku berleman bi xwe yanî komîte derve ji me bi xwe re got carekê û rêca wa giheye nêzîkî 100,000 yê ku her parçê Kurdistanê li Elviyê nedirûn. Fe ji wê jimara mezin jî bi taybet ya Rojava ji 2014 yê ku hatî bi tekîd wê nimûne jî jê derkevin. Yanî çi di ev warê ku hem anî ziman, çi di siyasetê de bin, çi di diplomasiyetê de bin û çi di karê civakî de bin. Lê tenê di baweriya min de ku gotina nimûne Em bêne ziman wekû ezmûna xwe, wekû tecrûba xwe ku wextê kesatîka Kurd hebûna xwe li Ewropayê bibînê û sûd ji hebûna xwe li wê dirê wergirê, hîn karibê va beşa û va kara bi hevdû re bike. Yanî çi siyaset û çi diplomasiyet û çi karê civakî û bi rastî min jî wekû kesatiya Nîzar Mûsa, ne Mustafa Mûsa. Ji ber ku belê gundê te gundê te bûye Mûsa û Mustafa pir nêzîkî hev biborîne min ew. Ew plan jî bi rastî wekû kesatîkê ji hînga 2014 de ku ez çûm wî welatî min danî pêşiya xwe û ez bawer im beşekî baş min karîbû ez pêş ve herim û ya jê giringtir kak Dilbixwîn belkî ew mesela em bêjin yek karibê tewfîqê di navbera va beşê ku bi rastî jî hinekî carna jê wilo Em bêjin tenaqûd jî di navbera wan de çêdibe, ez bawer im giringî di vir de ye yanî. Di wê haletê de em karin bêjin nimûne. Di warê civakî de bi rastî wekû wekû per kesatîkî perwerdê û wekû em bêjin mijûle û wekû kesatîkî di warê kesa yanî kesatiya xwe de wekû mamostakî ez kar dikim ev çar sala li vî welatî. Hin ew ê jî karîbû alîkarî bidê min wekû kesatî ez bêhtir ser va va mijara bisekinim. Yanî çi ev mijarê em bêjin diplomasî û siyasî û hin warê civakî, di wê de alîkarî di mecalê întegrasyonê û ziman wa da min ez karibim di kongreyê navnetewî de hazir bim, ez karibim berlemaniya bibînim, ez karibim dostaniyê wekû kesekî kurd, wekû siyasîkî kurd, wekû kesekî çalakî em bêjin civakî yê kurd karibê li wê dirê têkilîna ava bikê û xelkê bibînê û hin wiha jî wekû platformekê ji xelkê xwe yê li wê dirê re wekû destpêkê sala 2016 navendek bi navê Navenda Çand û Civaka Kurdî li wê dirê me ava kir bi alîkariya dostê xwe û hevalê xwe. Û ji wê jî me dest pê kir û ser wê me gelek tiştê dî me karîbûm ava bikin û wekû nimûne ne dî jî niha em karin bêrine ziman bi gelek tiştê dî li Nimsa dibin bi rastî cihê serbilindayiyê ne. Hûn meselen li wê derê ne problemên diyaspora kurdî li Nemsa çi pirsgirêkên wan hene ku hûn hewl didin wan pirsgirêkan çareser bikin? Ya berî her tiştî di baweriya min de mesailê mesailê ziman wekû teheddîke mezin e ji kesatiyên ku dixwazin ser xwe şûl bikin û xwe pêş bêxin. Ew ziman di baweriya min de ku wextê yek ew kesatî karibin ew ê derbas bikin, ew di baweriya min de karin plana deyne pêşiya xwe û ser plana ser protokolna bimeşin di warê em bêjin ilmî de. Û karin karin tiştine ava bikin, bibine nimûne. Fe yek ji wa wek um anî ziman ha mesailê ziman in ya doyê mesailê kultûr in ku karibin kultûra Ewropî xwe pê re em bêjin xwe pê fêr bikin û karibin bikevine di nav de û xelkê fêm bikin, kultûra wa fêm bikin û karibin xwe û xelkê nêzîkbûnekê navbera wa de çêbikin û xwe jî Wekû kes, wekû milatê, wekû miletekî xwe bi we bidine naskirin. Ev tiştine gelekî giring in, baweriya min de ev her du yek ku karibê wa derbas bike, karê gavine gelekî baş bavêje. Civaka Nemsawî vekiriye ji biyaniyan re ku bikevin nava wê civakê? Civaka Nemsawî jî di baweriya min de wekû civaka Ewropî bi temametî vekiriye. Lê ser kesatî jî dimîne û yek jî ser xwe şûl bike. Di wê de di baweriya min de wê karibê gavne baş bavêje. Yanî gelek mecal bi rastî vekirîn yanî wekû Ewropa wekû tu jî zanê yanî li Ewropayê mecal baş vekiriye. Hin ji yekî tê xwestin yek jî ser xwe bişûlê û yek ser xwe kar bike. Hingî di baweriya min de karê gelek tişta bi ziman bîne. Yanî wekû gelek nimûneyan ha em dibînin li Ewropayê û belkî li Nimsayê jî welatek ji wa welata Derfet dibê wan dibîn gelek kesatiyê me wilo bi rastî serxwe disekirin û cihê nimûne ne yanî. Belê. Ciwan xortên we çalak in, xortên Kurd ez ne şaş bim tîmeke wan ya futbolê heye ne ya Vienna. Belê. Ciwan çalak in. Yanî ciwan di gelek wara de wekû em bêne ziman di warê futbolê de wekû tîmek zêdeyê tîmekî heye li Vienna. Lê tîma baş û sereke ez bênime ziman tîma Kurd Vîn bi navê Kurdê Vienna, Vîn bi almanî yanî Vienna. Fe ew ew xort bi rastî wextê mijûl dibin bi karekî sporê giring wekû serkeftinekê ew jî ji kurdewariya xwe re xwe dine xuyakirin ev karekî gelekî giring e û ev jî cihê şanaziyê bi rastî. Ya doyê di aliyê xwendinê wa de jî Kar niha tê kirin li Nimsayê bi taybet li Viennayê û em bêjin ev xwendekar jî werine ser hevdu û karekî gelekî giring e em karibin wekû platformekê tiştekî li Vienna were avakirin wekû nefşê nû nefşê xwendevan nefşê ku xwedî îmkanat û taqat em karibin siba sûdê ji wa wergirin. Gelek karê dî têne kirin wekû niha berî du roja hate ragihandin di warê ragihandinê bi xwe de jî wekû di aliyê diaspora de Em ser kar dikin beşekî kurdî di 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 kenaleke mehellî de ku bi navê Infokra de ser sosyal medya ew jî hatiye vekirin şûr tê serkirin ew jî karekî gelek giring e. Lê ya giring tê de kak Dilbixwîn çi ye? Wekû nimûne ez bênime ziman. Ev kar belkî kesatî û em bêjin pê dirabin lê ya giring ew e tiştek hebe platformek hebe û va tişte va kare organîze bike û ew platform jî baweriya min de salekê berî salekê kar jê re tê kirin bi navê Navenda Rewenda Kurdî bi taybet ku îro li Herêma Kurdistanê bi rastî hatiye ragihandin û kongrek berî salekê du sala çêbû û em jî niha ser wê kar dikin û ez bi xwe jî wekû kesatîkê ez rêveberiya wê navendê li Nemsa dikim û hewl didim biradera teva re jî ku em karibin va kara hemûka organîze bikin û bibê nimûnek bi rastî ji welatê dîn re ku em diyaspora xwe bi rêk û pêk bixin û karibin wekû pirekê bin û cisrekê bin navbera xwe wekû milet û em bêjin miletê xelkê li Ewropayê û hin em têkilîne baş di navbera xwe û Kurdistanê de jî çêbikin û em feydê li welatê xwe û xelkê xwe jî bikin. Gelek spas Nîzar Mûsa, mamosteyê nimûneyî ji Vienna Nemsa hatibûyî her demê serkeftî bin û zor zor spas. Memnûn.